Em derbasî Teksasa Amerîka dibin. Doktor Mahmûd Abbas mêvanê min e. Dem baş Doktor Mahmûd. Ji wê pirsê dest pê bikim. Rewşa Efrînê niha di rojevê de ye doktor. Tê gotin ku hewl têne dayîn xelkê Efrînê jî bikaribin vegerine ser riya Efrînê lê rêgirî li wa tê kirin. Di wê derbarê de ger nirxandina te bigirim Doktor Mehmûd. Silav û rêz kak Cemal ji te re û ji bînerê delal re. Ez baxwar dikim li vê dê astengek gelekî xurt heye bi taybet xweşik li ser disekinê ew dikarê bêjê artêşa Tirkî ji gê û opozisyona Sûrî yê leşkerî ji bonî ku ew penaberê yê Efrînê yê ku di kampa de ne nevegerin heta ji ew kesê ku ji dora Şamê yan yê ku berî niha koçbar bûne li Libnanê ji asta jiyana gelekî zehmet dixwazin vegerina cihê xwe rê li ber wa digirin bi taybet di gelek riya ve yek jê ku ewelen metirsîke mezin xuya dikin ji bonî ku nevegerin ya di duwa ji bonî ku ew Yanî newê xuya kirin inu welahî jiyana wana di hundir û dewê xweş bê wê a yanî wê aştî pê kirin. Û ya sisiya xaleke gelekî giring heye problemeke mezin di hundir wê Efrînê de çê dikin da ku mîdya ser wa problemê ku li Der'ayê û li Idlibê tê kirin êrîşê ku Rûsya û Sûriyê ser tê kirin da nedê xuya kirin ev opozisyona ku di Efrînê de veqasî zilm û tadariyê dike Çima naçe alîkariya miletê ew opozisyona Sûrî ya li Efrînê ya li Idlibê û ya li Der'ayê? Ji bo nîvê problemê ji sukura xwe derxê, bêhtirê wê na problema li derdixê ser li hundirê Efrînê zdadarî, zomdarî dike, ji bo nî mîdya wê xala dî veşêrê yanî. Li vê dê ez baxwar dikim dest destê Tirkî ya dest nedî de tê de hene. Bes li mijbîr nekin inu em weke hêza Kurd jikê yanî lawazîk li cem me jî heye. Yanî opozisyona Sûrî meselen heta niha ti cara giftûgo bi ENKSê re nekiriye ku û ser piştgirêka miletê Kurd di wir de ka were li ser bisek ev koçbarê ku tên gereke çavnihêrek li ser wiha bê ka digihine cihê xwe alîkarî ji war tê kirin. Ev tiştê ha timam ezan dikim û tişt nidîjikê ji aliyê kesê ku kan dora kampa dûrpêş dikin rêjwar navekin yanî meyzênê Rewşa miletê Efrînê bi rastî di gelekî gelekî zehmetîkê de ye û ya herî giring nûçe ne dewletî yanî ne Rûsya û ne Amerîka ser vê piştgirêkê nayê nasekinin û ser naaxivin yanî. Doktor niha mijarek heye di li ser Rojavayê Kurdistanê tê axaftin. Tê gotin ku birîkarê Wezareta Derve yê Amerîkayê Hood di pêwendiyê li gel Tirkiye de heta li gel Rûsye de planik danîne, projeyek danîne ku Tirkiye beramberî Girê Spî û Serêkaniyê êrîşên xwe rawestîne. Beramberî wê jî Pkk ji Rojavayê Kurdistanê derkeve. Ew kadroyên ku pkk ne, ne ji Rojavayê Kurdistanê ne, ji wir derkevin. Ev yek niha di medya de li ser tê rawestandin. Di wê derbarê de dîtina te bigirim, agahdariyan gerişte werbigirim Doktor Mehmûd. Ez bawer dikim yanî ew êrîşê tayarê bê yanî tayarê yanî yê ku tirkî ku teybet yanî yanî dişênê ji wa qiyadiyê ku dibêjin dibê meselen ji Tirkiyê ne yê di hundirûyê rêveberiya xweser de. Ez dûr nabînim û bi teybet Nûçê ew ilmê Amerîkiya xweşik li ser heye û ser tê kirin. Ev axiftina talî ku hatiye kirin ez bawer dikim dikevê fişarekê de ser Rêveberiya Xweser bêhtir ku bibê alîkarî ji bonî Rêveberiya Xweser di vî warî de. Yanî tu lê meyzênê inu piştgirêka navbera Serê Kaniyê û Girê Spî nayê axiftin inu wellahî tadariya Milîşiya tê opozisyona Sûrî li ser ser mileta ye gelekî ya rê navekin ji ba koçbara re vekin ya meselen pirsgirêka Efrînê bi gelekî ji vêya dîferahtir e ser nasekinin tên ser vê xalê bi taybet disekinin û wela meselen ev kesê hayî ku ji Tirkiyeyê hatine da derkevin. Teban ez ne got dijê wê me, teban ez ne dijê wê me û îro rêveberiya xweser gereke miletê Kurdê Sûrî wê ne bimeşînin. Ev tiştekî normal e. Bes wextê ku rê ji Tirkî re vekê, dewleteke weke Amerîkayê yan Rûsya jê re vekê. Îro va balafira dişênî ji bonî mûşkê xwe meselen yeka yeka te miletê Kurd dikujê pê re. Bi taybet ez bawer dikim yanî ev gav heye îdanekê rê nedîvekê ye. Heye belkî bigihê wê asta ku bê çilo pêwendî bi Tirkî bi Rûsya re hate kirin ku bikevê Efrînê de, çilo pêwendî bi Amerîka bi Trump re hate kirin ku kete Serêkaniyê û Girê Spî de. Yanî heye di dema werê de wextê ku ev ser neyê sekinîn ji aliyê Rêveberiya Xweser hêza Kurd bi timamî ez ne bes Rêveberiya Xweser timamî yanî em timam ku ser nesekinin guftûgo bi Amerîka nekin û vê piştgirêkê ji pêşiya Amerîkî û Rûsya de nedeynin ez bawer dikim dewletê dordora Sûrî yanî her çavê wan di hundirûyê erda Sûrî de ye. Tirkiye bi taybet çavê wê na di rojavayê yanî rojavayê Kurdistanê timamî de ye. Ez xwe dimeyzênim û ev Xala ku ser tê axiftin meselen Joe Hood wextê ku hatiye li ser axiftiya yanî pirsgirêkeke biçûçke dikê qediyeke mezin ji bo nî pirsgirêkê mezin tê de bê jibîrkirin yanî wextê ku meselê bidê xuyakirin pê giftugo kirin Tirkiyê re ya bi rejîma Beşar re ya bi Rûsya re ino îro herema Kurdistanê gereke federalîk bê avakirin gereke Sûriyeke lamerkezî avakirin gerek Amerîka pirsgirêka Sûrî timamî bi dest xwe bigire Joe Hood Hatiye ser pirsgirêkeke piçûcik disekinê dibê wela mesela ev kesê ha gereka ji hundirûyê Tirkî derkevin de Doktor her wiha li ser wê yekê tê axaftin ku diyaloga Kurdî-Kurdî dê di demeke nêzîk de dest pê bike. Ew jî piştî destpêşxeriya Amerîka û ya Joe Hood bi xwe, birîkarê Wezareta Derveyê Amerîkayê li gora baweriya te dem nehatiye ku Diyaloga Kurdî-Kurdî bigihî astekî baştir li Rojavayê Kurdistanê ku nêzîkî du sal in ev danûstandin berdewam dikin. Kak Cemal, bi rastî ev axiftin gerek em bêqem jê derbas bûn. Yanî giftûgoya Kurdî-Kurdî ev du sal e weke ku te pêşkêş kir yanî bi rastî ketiye warekî lawaz de. Yanî ez bawer nakim ez ne ez nema te hêviya jê dikim. Yanî ev axiftina ku bê kirin Berî niha şanda Amerîkî gelekî li ser sekinî û her tir civînê wana li ser sekinîn. Yanî wextê ku daxwaziya her du aliya hebane ku gihabana a ji bonê bigihine armancekê, ez bawer dikim giftûgona ser vê bingehê gereke di sê heyva de gelek gelek şeş heyva gerek gihabana armancê. Ev du sala her tim wê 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 roj carekê rûnin û teqrîba sê heyva êrîşkirin di navara wa de çêdibe. Yanî Ez bawer dikim inu yanî bingeha miletê Kurdî yanî ezabê ku miletê Kurd îro ku tê dijê ji Efrînê bike heta Serê Kaniyê heta bi Qamişlo de yanî derbas bûye ji vê giftugoyê. Wextê ku evana bi êşa miletê Kurd xweşik êşiha bana weke ku dibêjin weke ku dirin xuyakirin ser bir gelekî niha wî wî gihaven astekê. Taban rêveberiya xweser ya yek emîn e ku rê navekê ev na bêhtir wez bes dîsanekê an kesê jikê ez yanî paqij nakim inu ew jikê gelek astengiya dixulqînî. Bes di bingeha xwe de ez bawer dikim Amerîka heta niha di warê remyarî de, di warê siyasî de ne di wê bingehê de ye ku fişareke gelekî mezin bertê ser du her du aliya ga bigihine armancekê, bigihine yanî xalne pevra. Xalne ku piçekî nêzîkbûn hebê. Yanî heta niha giftugo di ware tê kirin bes hebûna şanda Amerîkî li wir e bes nagihê wê asta ku fişareke mezin bê ser danîn ji ber ku û Yanî daxwa dikarê bêjî pirsgirêka siyasî ya Rojavayê Kurdistanê û ya Sûriyê heta niha Amerîka nekiriye pirsgirêkê sereke li cem xwe ku li ser bisekinî. Pirsgirêka esasî li cem Amerîkiya inu şerê DAIŞ bike çi PYD bê yanî çi Rêveberiya Xweser bê ya Qesed bê Yanî çi hêza Kurd man pevre bê li cem wê ne ne gelekî problemeke gelekî mezin a. Û teban dest nedî jî tê de hene ku nahêlin her du her du parçe yanî her du teref lev giftugoya bigihine armanca pevre. Ez bi xwe dibêjim teban gelek destê derve jî tê de hene. Ew ji kê dikevê warekî ku fişarina berdine ser we negihevine. Lê ez xwe ez xwe dibêjim yanî reya min e ez behor dikim piştgirêka miletê Kurd ji we ji we ji vê giftugoyê derbas bûye. Ez bawer nakim wê gihinek ti asta, bes karin xaleke tenê de lev bikin, û şandene ava bikin. Giftugoya bi Amerîkiya bi Rûsiya re bikin ji bonî piştgirêka Efrînê, ji bonî piştgirêka Rojavayê Kurdistanê, ji bonî pêşeroja Sûrî çilo wê bê avakirin û herema Kurdistanê wê di hundir wê pêşeroja Sûrî de çi bê, federalî bê, îdara zatî bê çi bê. Dewra Tirkî di vir de wê bimênê weke dewreke ku ino yanî serdestî me herema Kurdistanê ye yanî wê xwe bikişênê li vê derê. Teban ev piştgirêkê ha yê serekene bêhtir ji giftugoya navbera Her du hêza Kurd e yanî gerek hêza Kurd li ser va xala bisekinê. Ino em ê lev kin ya lev nakin. Ti dimeyzênê ser pêşmergê roj ev şeş di saleke temam li ser diaxivin û heta nikarin ser yanî bikine armancekê tê de. Ez bawer dikim ku daxwazî xweşik welatparêzî bana wî bi kul bi hesanî bikine armancekê. Belê. Spasiya te dikim Doktor Mahmûd Abbas ji Teksasa Amerîka tu mêvanê me bû. Spas dikim, gend xweşiyê dikim.